Em çi bixwînin? A 22yan wek rêze vîdeo Reels ez li ser Instagramê belav dikim. Di a 22yan de behsa romana Ulyssesê dikim a James Joyce ji îngilîzî bo kurdî Kawa Nemir wergerandiye û ji Avestayê çap bûye. Ev e roman bi kurtî mesela wê çi ye, behsa çi dike, mijara wê gera sê karakterên sereke di romanê de bi navê Leopold Bloom, Stephen Dedalus û Molly Bloom heye. Rêwîtiya vanan e li kuçe kolanên Dublinê û behsa vê tiştê dike. Lê ev rêwîtî wekî di nav rojekî de ye, di wan kuçe kolanan de. Heta ne rojeke bi qasî 17 18 saet ye lê romaneke gelekî qalind em bijin qerraste ye û xwendina wî jî bi rastî ne asan e. Îja di romanê de çend xalên ku bala min kişandine ez bi kurt û kurmancî dikarim behsa wan bikim. Wekî din ji xwe ne hêsan e ku di vîdeoyekî Reelsê de mere bi giştî behsa Ulyssesê bike. Lê helbet em ê di YouTubeê de behsa wê tiştê bikim. Yek ji beşa herî muhîm wekî James Joyce Ireland ye ango bi navekî din Îrlanda ye. Ireland heta demekî dirêj di bin dagirkeriya kolonyalîzma Îngilîz em bijin Brîtanyayê de ye û di vê romanê de herî zêde behsa dagirkeriya kolonyalîzma Îngilîzan tête kirin. Wek metneke dij mêtinger ez bi nav dikim. Mêtingerî ango dagirkeriyê. Li gel vê di romanê de gelek wek em bêjin em bişibînin dengbêjiyê, kilambêjiyê yanê wek Ulysses ji bo min romaneke yanê kilameke dirêj e. Romaneke ku bi şêwazeke kilameke dirêj yanê hatiye vegotin. Li gel vê jî em bêjin karakterê me yê sereke Leopold Bloom bi eslê xwe jî cihû ye. Di vê romanê de gelekî zêde tête behsa cihûyan tête kirin û ew rengekî antîsemîtîzmê hê jî di nav civaka Îrlendê de pir zêde ye. Ne ku ev roj ji bo piştgiriya Filistînê bi rastî jî Ew ji cihûyan nefret dikin û dijminatiye ji bela wê antîsemîtîzm yanî ew kodên di bin hişê Îrlendiyan de çima wilo antîsemîtîzm in, ez dikarim bêjim di vê romanê de hûn ê vê meselê jî piçekî safî bikin. Yanî wekî min got mesele ev romana wiha qerase ji bo min di van çend xalan de min wiha kurt kirin û ji 18 beşan pêk tê û her beşek jî Ez karim bêjim bi serê xwe romaneke yanê. Û teknîka ku hatiye bikaranîn jî wek herikîna hiş jê re tête gotin. Yanî di hişê xwe de ev ger û geşta van karakteran heye di esasê xwe de. Ji ber wê têgihiştina wê jî piçekî zehmet e û tew bi kurdî kurmancî be û bi wergera hêja Kawa Nemir piçekî helbet zehmet e lê ez hêvî dikim hûn ê jî karibin vê romanê bixwînin û jê sûdekî werbigirin. Û Bloomsday pîroz be li gel silavan.